mirinê. Egîda jiyan nabe. Em zarokê xwe dixwazin. Qamişlo vala ye, hesîrê me nexuya ye. Em hesîrê xwe dixwazin. Bêjî berxwedana hesîra. Êsîrê me hene navî yek Mihemed e û yek yê Xalid e. Yanî di sê hikûmeta demkî de ne û ev pênc heyv girtîne û em daxwaziya me ku li girtiyê me giş werin berdan. Heyfa vê keçikê keçika zarok, keçika biçûçik. Bes yaw, bes heyakekî bi ropê di tîfaqiya bi ropê di bi hev re ne. Bere ser va keçika, bere va keçika bînin, keçika dixwazin. Egîda jiyan nabe. Em zarokê xwe dixwazin. Em dawa esîrê xwe dikin. Yek Îvan e, yek di yek Îvan e, yek dil Dilyar e. Em dawa wa dikin. Li hepsa Axtana de ye. Hê gelkî diezibin, li wa dixin, birçîne, tazîne em malbatê esîra heme em daw dikin. Bes e. Heya ana bes e. Çar mehê wa bes e. Bes e. Em nema karin bihemilînin. Hew bes. Bera General Mezlûm Evdê bera Qebiştaxlê tê dima wilo çê dibê. Em dawa em dawa serokiyayê gişa hema bera daw bikin bera qe va esîra berdin. Em îro li vê derê kom bûne ji bo dîsa em xwepêşandan bikin ji bo va girtiyê me yê di zindana de. Em îde dibînin ku ev yanî girtina wana nema tenê êsîr bûna weke rehîne hatina yanî em wa dibînin weke rehîne ne di vê demê de ji ber ku mijar yanî bûye mane biryar hatiye girtin ku ev yanî zindan spî bibin kes di girtîgeha de nemênê heta vê demê dema ku ev li cem we mane Îda tê wateya ku ewna rehîne ne nema êsîr in û dilê dayika îda mijara levkirina û nelevkirina nas nake tenê yanî kezeba xwe dixwazin. Îda em dibêjin bes e bera zarokê xelkê zarokê me li me vegerênin. Exlaq, exlaq û demîr û wijdan ka? Ka? Ka ev çar me yê birê min dana pêwendeyê ev çar me. Hêvîdar im ku milet tev dê dekeve li kolan û bajaran ku em nesekinî ji bo va êsîrê me û dilê va dayika rehet bibe. Hêvîdar im ku ev êsîr dekevin. Nedîtin bê keçikê hêsîr gava hêsîr hatin ma qey keçik nedîtin bê tu serê wan. Destpêkê ev mafê esîrê xwe dixwazin û em dixwazin hevalê me derkevin yanî ev bû sal û şeş meh Em tişkî selê nizanin. Ewil ew bi şehadetê elan kirin, me merasîm jî çêkirin. Vê talê çend girtîn derketin ku Hisên me re di zindanê de bû. Em dixwazin esîrê me berî vê eydê derkevin yanî bes e. Ev bû çar meh pênc mehê wanakê giş dest de ne. Ji Efrînê me, mêrê min esîr e, bi Iraqê hat girtin. Bîçar me em nizanin heye wele miriye wele li kiderê em pir zikim her dibên hepsê de ye. Wexta xibar ji me re newat. Ê em dixwazin û besa orta heta kînga kê ana bê kezebê bê dayik neşewitîn kezebî meşewitî. Ê dixwazim ez ji Mezlûm Evdî ba. Mezlûm Evdî çima nabînê bes e. Yanî bes e ser vê tiştê biskinîne zarokê xelkê derxe. Ma wa xwe şehîd da. Ba zorkê xelkê hîne ji dayika re. Yanî bes e wela mirin. Gezebî meşewitî. Yanî hevna kanîn evna kanîn evna. Ha ne xew heye ne xwarin heye ne tişt heye. Sibê êvarê em didîgirîn. Yanî wela lazîm bes e orta. Ha royê şûrik ji me re tê. Kî çiqke vegerin vê esîrna. Ha heva tune ye heva hevalî xwe hatin girtin. Hevalî gindi jî vêrane. Heta naka em nizan kî mirî may. Bes e ser vê tiştî min li biskinê Mezlûm Evdî. Ev eskerî xwe ye. Yanî min li berdê bes e heta kîngakê bimînin heta kîngakê pêdeng kin. Gîb sebir e bes sebir namo ortax. Sebir kûk namo. Em şervanê xwe dixwazin. Em şervanê xwe dixwazin. Me nexuyaye.